Taban eve wek şikayet şikayeteka resmî hindek endamêt endam perlemanêt Iraqê di berî noke yê ji fraksiyona Yekgirtû şikayet kiribû li gel hindek parêzera. Li gel hindê wek fraksiyonêt Kurdistanî zorîna wan yadaştek de pêşkêş kiribû bo serok wezîrî heman daxwazî me tê de kiribû. Li gel şandê Yekgirtû wextê çoye Bexda Li gel serokwezîrî, li gel serkirdêt hizba, li gel Meclis el Qeda el Ala, li gel berêz berpirsê Dadgeha Federalî me babetê mûçê fermanbera behs kiribû. Hingê wî gotibû xwedê hez ketin dê biryarekê dem xelkê Kurdistanê keyfa we pê bêtin û mûçêt wan babetê wan yeklab bîtin li hîviyê bin. Û elhemdulîlah biryar wisa derkeft ku pişta xelkî girt ne pişta çi sulta û hikmeta girt. Li dîf taban biryarê Dadgeha Federalî tebîetê wayê wisa ye dibêjinê ba tu mulzem yanî vebirîne ne ew e îştî biryarê dî çêbî pişte îstînafê û temyîzê û nexêr her biryareka ji wê rê derkeft vêtin cêbecê bîtin lewa Her du hikûmet vê gavkê pabend nabît mûçê fermanbera yêt herêmê ji vê rê ve gîro bîtin yan neyête dan yan ji heyvekê tê perrîtin û nasya wazihet vî babetî de. Naçê bît pêgîr nebîtin çunku biryarê Dadgeha Federalî herêm jî berî nûke hendekê hatîne dan ya pêgîr bûyî bo nimûne pekxistina Perlemanê Kurdistanê. Biryara Dadgeha Federalî bo vê gavkê perleman nemaye. Komîsyona Bala ew jî hiştî wê. Lewa biryar yê Dadgeha Federalî ne bo layanekî bi tenê derdikevin dijî layanekî bi tenê derdikevin nexêr. Serokwezîrî çendîn biryarê Dadgeha Federalî dijî wî yê derkeftîn. Ewî şikayetê dikirînê hatine refizkirin, şikayetê li wî hatine kirin, serê girtî. Lewa tiştekê zor normal in di layê Bo hindeka her baş bît û bo hindeka jî dê zerarmend bin. Xwe deqê Mehkema Îttîhadî zor zor yê wazih e ku nabîtin ji vê rê wê ve ne bête gîrokirin, ne bibîte beşek ji milmilana siyasî, ne bi qerza bête dan. Yanî sê çar tiştê tê de hene. Ya çarê ev e ku gotî vêtin hemî bibîte bitaqet elektronî û rasta xwe bête dan. Lewa ev her çar tişte Mehkema Îttîhadiyê têkila kirî. Taban tedîla budcê dête kirin û hikûmet ya mukellef e reşnivêsê cedawilên budca 2024 ê firêketin. Bo me Kurda du gorankariyê serekî dê têdayêne kirin. Ya yekê mûçê fermanbera dê ji budca fi'liyê te derêxistin bo budca hakîme û eve xas biryara Dadgeha Federalî dê harîkar bîtin bo vê. Ya duê eve ye ku têçoyê gazê dê zêde kin we Sûdanî we'dê day û em ê li wê qenaetê dê tê perrîtin. Dê ji 8 dolara 9 dolara dê bilind kin heta 21 bo 22 dolara. Eve li dîv dîrasatê Wezareta Naftê ya Iraqê ku têçoyê gaza herêmê muedelê wê teqrîben hinde ye. Tu zanî ev bes li herêmê hebûye ku kemîna û pêkhata kursiyê taybet hebin. Ka çawa li Bexda li Bexda yanî kemîna çi maf heye dilvêrê jî ew hebîtin û bi dîtina min tiştekê normal e ya dirist ev ye. Ez xwe mutefal im wê ca herêmê dê law çêbîtin. Çi bîtin hindek kesa pê nexweş bîtin wisa çêb bîtin çunku bin dîwarê wan û vê rê ve dê bo xelkî gelek baş bîtin. Keyfa xelkî jî geleka hatî. Na bilaks.